Baş im. Teşekkür dikim. Serçav asgarî ücret kirin 28 milyar. Tu çi difikirî serê? Çi ku usa kirin? Asgarî ücret heye. Asgarî ücret? Kirin 28 milyar. E, asgarî ücret tenê zî na. Hem asgarî ücret hem emekliya. Asgarî ücret qenaetam de îro 35 kêmtir be zirarlî ye viya. Baş ne. Çunkî îdare nak. Heta ya ena ena açlık sınırı 4 kişilik 4 heb. Açlık sınırı ya 4 heba çi kaye? Aha sî ye. Gere en dik ew 35 be. Ya hakaret e. Ya hakaret e. Ê emeklî Bakur emeklîlera. Ê ewana çi qas e? Ew hê diyar nebiye. Êna belîn ne. Hinê belî nebû. Tu çi qet dixwazî? Dixwazî çi qas be? Wala ma ez dixwazim ez dixwazim hema ne di binê bîstan re be. Em zêde nabêjim. 20 jî baş e ji bona we. Ya Bakur emeklîsî. Ha, erê. Ji belkî ji mir baş ji min dir ne baş e. Ew jî heye ha. Mêrî di xaniyê kirê de yê feqîr jêr ne baş e. Xaniyê min ê min ê û bîsta bîstê saxlem bid min besî xwe. Ap çima ewqas kêm zêde dikin asgarî ücret? Çima zêdetir nakin? Çima tenê 28 milyar kirin? Maşallah. Tu van sualê siyasî dikî ya ez ez ê rica bikim tu zî ez ê tiştê ku ez zanim ez bibêjim. Dewlet gava her dewlet qurumekî wê heye. Evî quruma ku tabî tiştê destê baş bakan de tamam tamamê bakanlığa destê baş bakandan. Maliye Bakanlığı dibe ew zane. Ve yaxud efendim Sosyal Güvenlik Bakanı dibe ew zane ew ê ku destê wan dane. Evana bellî dikin viya, eger ku em dewletê ewa topyekûn lê mêzekin, gelira ku tê ji dewletê ra, gelira ku ji erdê tê, gelira ku ji tîcaretê dewletê derva tê û gelira ku ji petrola Tirkiyê tê, gelora ku ji temamê medenê binê erdê ege derdixin, mêze evana zî yeterî qeder bi qasê ku îcab dike dernaxin. A evana tev xweşik bidin ber hev, Tu ji min pirskî îsrafekî zêde heye. Zengîn daha zengîn dibe, feqîr daha feqîr dibe. Siyasetekî ewa heye. Bîlxasa piyase zî gava serbest be, kontrol tine be ji teref bakanlixê da, gava ku piyase usa be, xelk kê kê bixapîne zî kare bixapîne. Ji en piçûgê xelkê heta dewlet adamî ya bîlxasa dewlet adamî. Bîlxasa bakan, bîlxasa ê dinê. Eva tî xapandinê ku ew dikin, heqaretê ku ew dikin û teda ku ew dikin meelesef, meelesef pir mezin in. Çawa maliyeta wan mezin dibe ewqas zêde vî heqaretê mezin dibe. Çareseriyek ku tu bêjî çareseriyek heye ji vî re. Çareseriyek çawa lazim e? Çare. Çare qenaeta xwe bibêjim. Qenaeta min da çare di Îslamê de ye. Feqet kîja Îslam? Îslama ku xoce zanin, Îslama ku yarim ya malî ye. Ez wisa nabêjim. Çare hukmê Quranê were danînê û ew ê ku bibe dewlet adamî jî gere însanekî ji teref Xwedê de hatibe teyînkirin, teyînkirin, hatibe bellîkirin Û ew însan masûm be, ew însan bi îdara dewletê jî zanibe, bi siyaseta dinyayê jî zanibe, bi Quranê jî zanibe. Ku ew çûne serî ê bi hukmê Qurana pêxember hukum bikin, zemanê pêxemberê me sallallahu aleyh ve alîh ve sellem çawa hukum kiriye wê usa hukum bikin. Yanî ew tune be ev çare çênabe çiqa hereyê ewa palîlik çêbibe feqîr daha feqîr zengîn daha zengîn. Ez ewa zanim gurça min ev e. Sipas. Ez jî sipas dikim mala we zî ava. Wala qe hesabê me nate de xwedê ji qe wan derê bêjin çi? Xweda xwe sêna ya me. 28 milyar hûn çi difikirin? Çiqa baş e, çiqa çiqa baş e ya milet xerc dike xerc dike xilas nabe ya. Wala em ê birçî bimînin. Em zaten em birçî û em ê wer dayim em ê birçî bimînin. Çima ew qas kêm zêde dibe? Ê kes yönetimê nizane yönetimê bike yani em ülke olarak em bêxwedî ye. Herkes herkes gorî qafê xwe ye. Bû 28 milyar û 75 milyon. Çi difikirî ser? Ê wele mere xerc nek naqede. Yani asgari ücret pir baş e. Dana tabi di şertê gora şertê Türkiye asgari ücret ne mümkün e. Yani dibe bi Türkiye dibêjin açlık sınırı. Yani me digot en az 40 milyar be maalesef şok şok şok. Yani insan mağdurun çalışan ê xebatkar perişan bibin nirx xuyayî. Yani sal salkî pir zor pêşembe de yî. Ka bi 28 milyara ka pê çi tê kîracî kî be ji xwe re rezîl dibe. Başka yeçer bikin nikar qafa dibîni bi miletê re. Wekî dinê başka tişkî tune 28 milyar pereyî dide miletê. Hani ser 35 cara carkî yani vê miletê nizam çawa bêjim ez ji vê dewletê re ya henekê xwe bi me dike ya jî haya wî ji piyasê tune. Wala fikra min ne baş e. Wenî devam bike kes qebûl nake. Zaten artık kes qebûl nake. Millet artık perişan e gerçekten. Artık AK Parti nabe gerçekten. Bina ez emrê man ka 34 salî ye tu zani. Ez 18 salî bûm oya xwe tam ez ketim 18 salî min oya xwe da AK Parti îde nadime. Vay du sal îde nadime. Çima? Geçim zor bîye. Îde ez jî dêyim a du gedeyê me heye ez dora xwe dinerim askerî ücret çok dişixulin dibe em geçmiş nabin. Ne ez tenê a ji bo ku tenê napeyvim a gişare dibim. Milet artık guneyê. Milet artık îsyan dike. Eyb e artık başka çikê nabêjim. Pir eyb e. Boş e. Baş e yan Na boş e boş e. Em bîle sebet şoxlin. Tişkî neyê standinê, kevir dibarin. Em viya bêjin. 28 milyar pê tişkî neye wila. Yani têra millet nake. Kîra ke bû 25 milyar 30 milyar. Asgari ücret bû 28 milyar. Çi difikrî ser? La wele em çer bikin em dişoxilin na şoxilin em pera top dikin jî wele ye pênc sala şoxilin mîna çêrekî min çênebîye. Her çi zêde bîye ka em çer bikin. Ma çi dibikir? Ba jî niha de zaten wayî avêtin ser bêrîka me nuh jî derxistin. Hîn na meaş me nesendî avêtin ser wayî giş bituna marketa fiyet qat du qat zêde kir. Ma me çer bikin? Debar nabe, parsê dikin, diziyê dikin. Ew ê çer bikin? Ew ê çetetiyê bikin, ew ê herin malê xelkê bidizin, ew ê perê xelkê bixwin. Ew ê çer bikin? Ka başka alternatif yola wê heye? Û tiştek tune ji wan. Û tiştek ji wan jî tune ye. Û werê birçî û gişê bi nûz û malê de ne û birçîn û zarokê wan giş elimînî tînerê û bal cîtiyê heba û eroîn û esrarê vedixwin. Yê terkî dixwazin ji malê derkevin. Ev pirsgirêkên civakê wê çawa çareser bibin yani? Walla ne çareser zor e. Û heta ev kûçik li ser bi çareser nabe. Ben size bir şey söyleyeyim. Çok az. Kürdi ez he zaf teyo. Ay goyê meclisi nişen ri dise dise poncas hezar gên ve düşmüşin fakiri bivi. Ha adalet mülkün temelidir. Qala adalet kên ya. Adalet çi ne ose adalet paylaşma o. Tu paylaşma hol kese adalet o tut. Yani asgari ücret 28, ondan sonra yo emekli des şeş, des hot kağıt gön, vis kağıt gön. Pe vis kağıt yeter nişin İstanbul nin. Acaba yo insan çıkadı geçim kön. Ve yin düşmüşiv. Ve bin düşmüş vijin xubi ve baş. Yanî eva ji bo vê miletê kêm bû, vê ekonomî re kêm bû yanî. Tu kes ji vê reqamê memnûn nîne. Asgarî ücret bû 28 milyar û 75 milyon. Asgarî ücret 28 milyar zaten ne pere ye ji xwe. İnsan halê gişa ji xwe ortê de ye. Yani 28 milyar kê xelas dike? 28 milyar zaten gelek insan de heqê kiriya xwe. Gelek însan li derve ye. Ê zaten vê pahalilixa li meydanê belî ye. Yanî hikûmet rabû 28 milyar çêkir dil wî de perekî pir çêkirî. Ev ya ne tu pere ye. Însan zaten di feqîrî de. Va însana giş digerin tu li wan mêze bik. Gelek însan yanî pere di cebê de tune. Yanî vê asgarî ücretê ew kirin diye dil wî de tişkî pir mezin kirin ama ne were ye. Yanî hikûmet bira bîle sebe bi va îşa însana nexapîne yanî. Însan giş birçî ye. Halê însana gişt li meydanê de ye. Spas dikim. Yê ku jê memnûn in jî. Yek jê memnûn in ji xwe ew jî belî ne. Bi torbekî maqarna bi du kîlo maqarna eger memnûn dibin ji xwe bi vê hawê pir pirê memnûn bibin. Ew zaten alîkariyê wan e. Ew ê wan e. Yanî ez li ser genelê Tirkiyeyê xeber didim. 28 milyar îro ne pere ye yanî a. Perekî ne pere. Yanî wiya nekiran ji 22 milyarê derxistin 28 milyarê yanî 6 milyar pere ye. 6 milyar îro tu derdikevî çarşê di cêba te de bi tu vedigerî xelas dibi dixede. Yanî ne tu tiştekî ye. Hikûmet bîle sebe ji xwe re xwe dixapîne. Kesinlikle ev ya ne tu pere ye ne zam nebû yani nekirana jî bence dîsa daha çêtir bû. Vî dewrê de hindika her tişt buha ye. Em çawa ew îdare bikin? Çima ew qas kêm zêde dikin? Demekî dibên ji vana re zêde ye. Seba wî ew dikin. Xelk giş feqîr e, çawa îdara xwe bike? Ya wa nabe yanî. Her tişt buha dibe. Em çawa îdare bikin? Adê ê me dibe ew ê feqîr zêde hene, ew çawa îdare bikin? Baş nebû. En az 50 milyar bana gerekiyor. Çima bêjim. Ya vallahi ka çi bêjim jê re yanî Tirkiye îş dike vallahi yanî. Yani asgari ücret ka va 28 mah qîmê kî dike yanî. Wela tu fehm keno ev vaj se de êk xebetiyanî sebeyên zor o. Özellikle inî ki însonê ki şonê ki bi asgari ücret xebetiyanî en zav zor o. Yani ew heyat nêvêreno zav zor. Gerek xo rê yewna îş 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 o veynî ki wa zav pere bî. Bû 28 milyar û 75 milyon. Pir xweş e. Vatana mîlete hayırlı olsun. Wele pir pîs e. Ez boyî 28 milyarî ez qet tercîh nakim. Tiyê bêjî çima îro kirekî bîye 30 milyar. Ji ber vî qasî miletê me, gelê me, însanê me giş gunenin. Geçim zor e. Hefkî nan bîye 20 manot, 25 manot. Ey vî miletî bi çi newayî geçim bike, ew ê bi çi newayî îdara xwe bike, bi çi newayî gedê xwe bizewcîne, bi çi newayî ew ê derbaziya xwe bike. Ji ber vî qasî em tew vê eskerî ücretî bi vî newayî qebûl nakin. Him eskerî ücret him jî emekliyê me. Emeklîkî îro digire de 15 manot, ew ê de 15 manot ew ê çi bike? Le eger kîra pir buha bûye se kesinlikle 28 milyar têrê nake. Yanî 15 milyar 20 milyar yek kîra bide se nikane geçima xwe bike. Gerçekten siqintî ye. Ê didin ji xwe her mirov nêzîkê 20 milyarî kirê dide. E tabî 20 milyar kîra bide 8 milyar wî kesinlikle geçindirmiş nake. Eger kîra 5 milyar be 28 milyar asgarî ücret baş bû. Em viya qebûl dikin lê feqet kîra buha be viya wer nabe. 28 milyar pir rind dike. Ez pirsekê bikim xewet be. Asgarî ücret bû 28 milyon çi difikirî? Wele têra tiştek nake min nexwe jî zêde bibe. Wextê van kiriya yanî kirê zêde dike her tişt zêde dikin yanî yê tersiz e. Yanî 28 milyar û 75 milyon ji xwe kîrê 25 milyon. 75 jî bira sedeqa serê me bi ji wan re be. 28 jî têra kesî nake. Çi qas bûna yê baş bûna? Yanî en az dora çelî ba ya 35 ba. 35 ba belkî yanî me bigota pişkem tatmîn bibe ama yanî wanî pir rind dikin. Merhaba. 28 milyar û 75 milyon. Serê me zêde ye. Ne were? Nizanim. Tu zanî çima nizanî? Çawa ye? Em got ya serê me zêde ye. Xwedê heqê me nehêle wer bêjin. 28 kîrê 25 milyar e. Ê mêrik ev 25 kirê bide, 25 ew zarokê xwe dî bike, zarokê xwe bişîne mektebê. Xwarina xwe xwe, vexwarina xwe bixwe ew ê çi bike? Xwedê heqê me nehêle wer bêjin.